Gelî birayet Bisirman çend dişmet hazirin eger vê gavê aha li vê lehzê de di ev rûke de yani di vê saetê de xeberek bihê dibêjte te a nûke dê mirî. Yan jî piştî saeteka dî dê mirî. Yan ev e axir roje tu tê de dijî. Û çêdibît ya me geleka axir rojê bît. Çêdibît ev rûke evêt em vêrê tirîniştî sibahî xeberê wefata wan belav bibît. Çêdibît ev e axir saet bît hindek tê de dijîn. Eger ev xebere gihişte te, erê wê gavê tu yê hazirî bimrî. Tu yê hazirî biçiye liqaa Rabbil Alemînî Ezze we Cel. Yan jî axiftin û şinîka ezmanê te dê şûl ket. Eger bêjne te anûke dê mirî yan saetekay dê mirî şinîka dê tişt bihêne bîra te. Şinî dê bêjî min nivêjek nekiriye ev rûke. Şinî dê bêjî min derheqê Rebbil Alemîn de Ezze we Cel gelek xemsariya kirî. Şinî dê bêjî Pêxemberî aleyhî selatû we selam yê bo me hatî virê kirin derheqê wî de min çi nekiriye. Min heqê wî li ser xwe eda nekiriye. Şinî dê bêjî cîranê me û filan kesî heqê li ser min min heqê wî bûne zivrandiye. Şinî dê bêjî, Filan guneha li ser min min tewbe nekiriye. Û şinî dê bêjî di navbeyna filan birayê min û birayê hedê de, filan bisirmanî û bisirmanî de, navbeyna me de şihûnat û mişkîleya heye hêşta min mişkîle xwe nehel kiriye. Mal tiştekê ji min daxwaz kirî hêşta min bo neînaye. Û 1001 pisyar şinîd serê te de dê zevrin mucerred êk xeber yê hatiye gotê te dê mirî. Felvêrê gelê birayet ezîz erê em di hazirîn a nûke bimirîn a a vê gavê yan ne. Eger em di hazir nebîn hêşta tişt serê me de bît bizane tu yê muqesserî te heq û hiqûq eda nekirîne te nevê tu hosa biçiye beramberî Rebbil Alemînî Ezze we Cel. Tu hes nakey a vê gavê bimrî biçiye liqaa Rebbil Alemînî Ezze we Cel. Çinkî gelek barê te yê giran e û hêşta gelek şûlê te mayîn. Lazim e em xwe safî kin. Lazim e kullî rojekê em hesabatê xwe digel Rebbil Alemînî Ezze we Cel û digel ebda safî keyn. De wextê dibêjine me anûke dê mirî, bêjin hema ez ê hazir im, Bismillah û ala mîlletî Resûlîllah we la îlahe îllallah û xilas. Axir kelîma me la îlahe îllallah bît. Ne filan û filan û heq û hiqûq û hesabat şinîka dest pê bikin.